Çend meh in Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê li kampa penaberan ya li herêma Şehba di amadekariyên vekirina pirtûkxaneyekê de mijûl e. Ji bo peydakirina pirtûkan endamên yekîtiyê xebateke lêgerînê meşandin, pirtûkên di mijarên cuda de kom kirin û di karvaneke kevin de ku weke cihê pirtûkxaneyê hatibû destnîşankirin, pirtûk hatin rêzkirin ji aliyê wan ve. Ji rêveberên Yekîtiya Rewşenbîran Ardalan Îbrahîm dûr xebatên vekirina vê pirtûkxanê ji me re axifî. Karê me berdewam e. Saziyê Yekitî Rewşenbîr ji me ava kir, me dest pê kir û haliyen endamê me jî temam bîne. Her tişkî de jî em alîkar in heta dawiyê û haliyen di kampê serdemê de em gihîştine astekê em pirtûkxanek çûçik vekin. Taban vê meselê pirtûkxanê hûr em kê vedikin li kampê serdemê de belkî ma ku diye me hazirtî xwe kiriye vê çend rûna ê hazir bibe em îftîtah kin jî. Bi rengekî fennî em çêdikin. Taban dîkorîn xelis nebûye le'no li vê derê em wek hedîqok çûçik çêdikin. Li kêleka pirtûkxaneyê baxçeyeke biçûk jî tê avakirin da ku hezkirên xwendinê yên serdana wê dikin tê de rûnin. Navê Serdem li pirtûkxaneyê hate kirin û di destpêka vê hefteyê de bi amadebûna bi dehan hezkirên xwendinê hate vekirin. Di vekirinê de hezkirin xwendinê û pirtûkan kêfxweşî û şanaziya xwe ji vê gavê anîn ziman. Ez vo pirtûkxaneyê ez pîroz dikim li vo gelî li vi derê de pompa serdemê de rûniştiye. Yanê rastî vîni ku vo gelî heye, îroda ku vo gelî heye yanê rast konî tişta çê bike, ji tinebûnê hebûnê çê bike. Vê zirfî çetin do eno em nezifînên û derê ne bes rixmê tiştî eno gov pir xweş me yanî hevalê çay kir û me fiteh vekir ji bo ne zarok ne mezin ne çûçik meselen yanî vî xwendine em em xwendina xwe belav bikin. Ev destpêkê de em vê pirtûkxaneyê vekirina vê pirtûkxaneyê li gelê xwe pîroz dikin. Yanî ev bi rastî gavekî pir mezin e ku di demekî wisa demekî awarte di şer de Di koçberiyê de pirtûkxaneyekî di hundir kampê de, di hundir kampa serdemê de were vekirin. Ne rewşeke normal e û ne jî cihekî mayînde ye. Kampeke penabertiyê ye. Li vê derê Efrînî girêdana xwe bi şaristaniyê û nirxên wê re nîşan didin. Bi çand û çandinê jiyanê rengîn dikin û bi pirtûkan asoya derbiderbûnê ya teng fereh dikin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, ji kampa serdem ya penaberên Efrînê, Şehba.